دو هێزên asayişa PYD li bajarê Kobanê serkirdeyekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji zindanên xwe berdan û endamekî mekteba siyasî yê wê partiyê di zindanên xwe de hiştin. Herwiha asayişê gefa girtina ofîsa Partiya Demokrata Pêşveruwa Kurd li Sûriyê ya bajarê Kobanê xwarin. Nûçegihana Arkê li bajarê Kobanê ragihand ku şevê din hêzên asayişa PYD endamê Komîta Şaxiya Kobanê yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Osman Zeyno piştî du rojan ji zindanên xwe berdan û heta niha Muslim Mihemed endamê mekteba siyasî yê Partiya Navbûrî di zindanê asayişa PYD de ne. Tê zanîn ku di şeva çarê vê mehê de û di dema birêveçûna semînarekê li ser rewşa Ewlekariya Rojavayê Kurdistanê bi giştî û herêma Kobanê bi taybet li gundê Keyfûn yê başûrê Kobanê hêzên asayişa PYD avête ser cihê semînarê û 15 endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye girtibûn û piştre 13 endam û her du serkirdeyên navbûrî di zindanên xwe de hiştibûn. Her li bajarê Kobanê û ji aliyekî din ve hêzên asayişa PYD gefa girtina ofîsa Partiya Demokrata Pêşveruwa Kurd li Sûriyê xwarin. Malpera Yekîtî Mîdya ragihand ku hêzên asayişa PYD sê roj ji bo Partiya Demokrata Pêşveruwa Kurd daniye da ku ofîsa xwe ya li bajarê Kobanê ku beriya niha avahiya sentera rewşenbêrî ya rejîma Bees bû radestî wan bike. Herwiha wê malperê dazanîn ku hêzên YPK yên bi ser Partiya PYD ve daxwaz ji endam û alîgirên pêşverû kiriye ku tevlî wan bibin. Ev gava PYD tê da ku destdeyne ser rewşa siyasî û aborî li Rojavayê Kurdistanê li gorî çavdêrên siyasî ku dibêjin PYD hertim û her carekê êrişî ofîsa partiyekê Kurdî dike tenê da ku xwe bi hêza çekê li ser Rojavayê Kurdistanê ferz bike.